Dîsa hema temaşevanên hêja hûn hemî xweş bin li dinyê dîsa ez bi we re kalê ve ku. Kerê guhdara hemî temaşevanên hêja hûn hemî xweş bin li dinyê ez ji we re dayika gel. Kerê guhdara. Çêroka Mehir û parekî din ji parê kêlê bi navê Te ens e te cins e bi navê Xwedê xelk te nas dike. Te ka bêje beko ka bêje bila xelk nas ke ê cins wê esî ê ji pişta bavkê xwe xelk nas ke li dinyê. Divê çêr çêrok memkê gêrok. Gelê guhdara xêrî cendirme û tehsîldara divê çi hebî û çi tine bî. La tu jî hevê la beko li dinyê û hemî guhdarên me, temaşevanên me dî xweş bin li dinyê. Divê çêroka me hêro divê gava kêl bi keça pêşera ket bin emrê Xwedê. Wê çaxê de çi qasa padşeh hene, çi qasa wezîr hene, serekê eskera hene, Ji dor dewleta giştek li dor padşeh ne gil hevdê kom dibin û dicivin. Wê çaxê kêl bala xwe didê ma esr û neslê vana giştek bûy dikin. Gî qerecî ne lê Xwedê hir û hevna kirine padşeh li serê vê miletî ê karê xwe dikin lê bi navê Xwedê kesî ji vana esl û nesl tune li dinyê. Wê çaxê bi pêşe re dibê bi navê Xwedê ez pir pişman im. Tu çû nanê xwe dikê zikê dikê zikê vana li dinyê. Wê çaxê paşe li xwe çetin tînê. Paşe bi xwe esîl e. Kurê bavê xwe ye ji pişta bavê xwe ye. Cara kesî nikanê li pîşê bikê vê gotinê. Lê çiqasa bibê kê li zavê xwe ye. Dibê apo tê qusîra me çekê binê naça dîzmê û qondirê bi navî Xwedê li çetiniya me tê gava di qîmeta vana zanê li dinê. Wê çaxê padşeh dibê kêl û kaniyan vana nas kin li dinyê. Tê ji min re kanibe vana nas kin li dinyê. Wê çaxê kêl dibê dibê têgihîznê min dê se bi Xwedê ez ê vana yek bi yek ji te re teze bikim û nas kim li dinyê. De wê çaxê îznê didê kêlê, kêl bi rê dikevê êkê herê cem padşehê Silef nas ke esl û neslê wî çi ye li dinyê. Kêl berî herê wê bajarî gînê herê cem wê padişî dibîsê wê padişa pir xave dinê bi sifra xwe li dinyê û pir xave dinê dibê ez padişe me kurê padişa me esl û neslê min bêlî ye li xave dinê kesî wek wî heye li dinyê kes wek wî tine li dinyê. Wê çaxê dibîsê gotinek din jî heva li cem vê padişî meînek xwe heye hîn cenibî çûye hanî hatiye dînayî cem xwe li tîmar dike. Lê niha wexta meînê bûye gi hespikî esîl hûnin werin berdin cem meînê seba xatirê jê bigirê cenîkî din hespikî din li dinê. Devê çaxê kêl derê digerê, hespikî esîl dibînê û dikeve rêkê û derê. Lê xwe bedewîş dikê, hişmê kes nas nekê heva kêl li dinyê. Gava derê digînê wê bajarî de paşayê wê bajarî jî meri û qereqol vegirtin li dûr bajêr giştikî. Dibê wexta meîna min e. Gi we hest bikî esî li ku derê dî winkê ji min re hûnin werin seba xatirê e berdim cem eyna xwe li dinê. Devê çaxê gava eskerî pêşe dibînin sîwarekî tê kalemêrek e ji xwe xaş e lê hespî di bin de hespîkî esîlî doxrî ye pirî rind e. Wê çaxê digînin cem kalê dibê Kalo vê hespê te esîlê dibê erî. Ra dibê dibê welleyî padşê me em dîna ne ser vê rêka vê qereqola me hespekî esîl li ku derê dî em kê bibin jê ra seba xatirê berdê cem me îne. Ma dixwazê bi dilê xweşi bi me re here, dixwazê em te bi destê zorê bibin li dinyê. Ne gir vê yekê niha, gir vê yekê niha, kêlê xwe kir çi qolbî. Tirsa min e serê kêlê bi vê dinyê here ber kuştinê. Nê gulê wê çaxê kêl tema xusûsî ketî rêkê îşma here vî padşî nas kê li dinyê. Vê re derê, derê cem Pêdşe ez pê kalê ji dibin berdin cem Meînê. Wê çaxê derû ku du rû sê roja dibînê lê kêl balê xwe didê vê Meînê nas dikê. Padşe xwe pê vedinê, xwe pir pê vedinê. Wê çaxê tê dibê ap û xal û de bika kêlê re dibê kêlê xwe be tewîş kirî, kirî xwe kirî kal. Dibê ma Meîna min ço ye? Meîna me cins e, esîl e, rind e. Wê çaxê kêl dibê, dibê wellay ez balê xwe didimê. Meîna te qilafetê xwe, simiyê lingê xwe, dirêjbîna xwe, bilindbîna xwe giştik doxri esîl e. Lê uzrik tê de heye. Dibê azra xwe çi ye? Dibê min bala xwe dayê meyna te ewîra kayê dixê. Û ceyê neşiştî jî min tînin ber didin pîşê dîsa dixê. Gidaxê hest bikî esîl bê, meynek esîl bê ti cara ne ewîrê kayê dixê, ewîrê kayê wê kayî hûrik li şûnê dimînê û ne ceyê neşiştî dixê. Wê çaxê padşah xwe çetin dînê dibê na esîr e kêl dibê ez dibê ne temam esîr e. Wê çaxê dibê meşkilêrê şkilêrê naniyayî dibê weley me hanî hat me ji cem filan kesî hanî hat. Wê çaxê padşah emir dike dibê herin wê merî ji min re hûn werin viderê. Derin wî tînin tên wê çaxê şûr dikişînê dibê tu dixwirij min re hewal nedê navê xwedê ez serê te jê kim. Te vê meîna firût min te min re gotî meînek esîl e. Lê vê meriya dibê na ne esîl e. Dibê qilafetî xwe tiştî xwe esîl e lê bes temam ne esîl e. Wê çaxê mêrik dibê padişah me kê bi te re bêm çi. Navê Xwedê esîl e, bavkî xwe jî esîl e, dayika xwe jî esîl e. Lê cins in yanî. Rind in. Bes gava heva vê çêlkê meînê bi dinê ket dayika xwe mir. Ê wê çaxê em kê çû nê li bin vê çêlkî meînê bimrê. Wê çaxê me çû şîrê çêla hanî û hat, me dayê me pê tîmar kir. A ji wê ez dibêm yanî ga ezek tê de hebê ji wê ye. Wê çaxê pêşe fehm kir rest meîna xwe ne tam cins e û esîl e li dinê. Wê çaxê padşah ji kêlê hez dike. Kêlê bernadê. Dibê apo tu kêl viderê li cem bibê. Di sê rûal viderê li cem bibe. Kêl li cem pêdişe dimînê, rojek, du du, sisê derbas dibin. Paşerokê ban dikê dibê apo xalo ma te pîreka min çû diye. Pîreka min jî keça filan padşî ye bi nav û nîşanê li dinyê. Hew jî yanê esîlê lê ne esîlê cins e ji kok binyatek mezin e. Wê çaxê kêl ver xwe de dikenê Divê tu îzna min bidê ez cewaba vê gotina te nedim çêtir li dinyê. Divê na bide wê çaxê padşe divê na tê bidê tu nedê serê te jê kim lê kêr rêkê lê nabînê divê wele min a bala xwe dayiyê îzan merîfetê vê pîrekê te vê xatûnê te îzan merîfetê min paşa û emîra ye. Lê ebarê xwe didimê kok binyatê xwe ne cins e ne esîl e li dinyê. Wê çaxê dibê tu çû bikê vê şorê çamî şaqa kêlê dikin û kêlê dibê ecele têkin hepsê. Darin kêlê dikin hepsê. Heywex heywex e kêl kir serê serî xavê tariye tariye tirsa dikin serî kêlê jî jêkin ma çekin wekî min çûlê. Lê gulê temaş berê û paşê de dibê, dibê şorê dogre çilpikê zêhêrê pêvane. Ê kêlê jî nake ille şorê dogre, merî dogre di vê zemanî de gi şorê dogre bikêse serê jî derê ber kuştinê. Dewê çaxê padşe daxa gi vê yekê dibîsê dil dînê xwe ber hevdi didê û dikeve rêke û derê cem apikê, cem padşê bavkê qîskê. Gava derê cem bavkê qîskê wê şevê bi şev şûr dikişînê û didinê ser qirtika apikê. Divê bi navê Xwedê ez ê serê te jê kim çekim çolê. Tikê ji min re dogre hewal dê vê qêzê te dayî min a te ye lê ne a te ye li dinê. Wê çaxê padişe dibê gul xadinê divê kurê me ji te re dogre hewal dê. Vê çi dibê welle ya ez û bavkê te va em birayê hev dibûn em dostê hev dibûn em di şer û di guşa de li kêlekê hev dibûn em Gi tiştî bi hev dirabûn. Gava Xwedê tu da dinê, di wê wextê de jî Xwedê keçik da min li dinê. Keçik li da min li dinê, wê çaxê em birayê hev din e, me bi hev din re soz kir. Em ê vana her dika bi hev didin li dinê. Ê de were zar teqdîr û miqederê Xwedê ye. Keça min salek temam nekir. Mir. Ez kê ku va herim? Carkê bavkê te re soz kiriye. Axir nebî ez ketim rêkê, ez çûm nav qereciya, nav nav cîngana. Abî min keçik anî û hat. Me xatîn êva me tîmar kir û li taliyê jî me da te li dinê. Gava padşe vê yekê dibîsê. Divê hey wext min çi kir, me çû wê kalmêra kir hepsê, gotina kalmêr doxriyê li dinê. Wê çaxê diftirê tê bajêr divê ecele ji min re hûnin werin wê kalmêrî me kirî hepsê, tînin tînin pîşa pêşe li dinyê, wê çaxê divê divê de ji min re bêje Te çû zanî pîreka min ne keça paşa û emîra ye. Wê çaxê kêl dibê dê padşa min bala xwe dayê îzan merîfetê rakiriye îzan merîfetê padşa û qesr û qonaqa ye. Erê erê la beko erê ji berê de ev ser me jina dibê çengesiz e pir dendikin li dinyê. Lê gulê temakê. Serê xwe netik kirî di vê tiştî de. Wê ji mê vê re digotin kêlê netik. Lê wê çaxê padşe dest ji vê kêlê nake. Dîsa cem xwe dêlê çiqasa kêl dibê ez kê herim dest bernadê. Wê çaxê di heftak di her roj derbas dibin. Dîsa bi kêlê re dibê, dibê tikê min zanibê ez kurê padşa û emîra me lê ez çi me li dinê. Li wê çaxê kêl bala xwe dê dibê padşan vê neqê tikê serê min bê ber kuştinê. Çiqasa çe dikê dibê ez ji te re hewal nadim dibê na tê ji min re hewal dê li dinê. Wê çaxê kêr vê re dibê lê padşa me balê xwe dim dîzanê te dem û dewranê te bi navê Xwedê tu kurî emîra ye tu baş e tu pir xweş e tu pir çeleng e lê ez dibêm tu ne Kurî emîrî doxrî ye, padşî doxrî ye. Wê çaxê şûr dikişîne yekê sêrî jêkê, dîsa dibê pê bigirin herin çekin îçê zîndanê, dere çend dikin îçê zîndanê hepsê. Wê çaxê dîsa padşe tê li mal dikevê dişintiyê bi şevê bi destê nîvê şevê de şûr dikişînê û dibazê ser dayikê. Çîn dixê bi navê Xwedê dibê anê tu dixwe ji min re hewal nedê ez kurê kê me se bi navê Xwedê ez serê te jêkim çekim çûlê. Wê çaxê dêk rê kêrî nabînê dibê ez ji te re dixwe hewal dem kurê min li dinê. Dibê kurê min bavê te çar jin birin pênc jin birin. Her jinik jî dibir salekê li cem dima gi zarî jê nebana ya dikuşt ya jî. Berdeda. Ê pir jî gi kuştin li dinyê. Ji ber wê ez jî xwestim. Ez jî hanîm hatim. Di mehe, sê mehe, çar mehe derbas bûn, ez bi hal nebûm. De wê çaxê bavkê te ket rêkê û çû derket çû cengê. Çû cengê di pê re ev tengê ma. Min se kir ge bi hal nebim se bi navê Xwedê kê serê min jî bide ber kuştinê. Wê çaxê di şevekê de ez derketim ez çûm li cem sifreciyê me. Ê mekciyê me vê re dibên yanî ê şîvê dikê ê der dikê. Ez çûm min rûyê xwe vê re reş kir û tibzikê min ket. Yavrum, hev heqîqeta bi te ye li dinyê. Dikê serê min jêkê, dikê min çû bikê bike li dinyê. Yanî derket kurê aşcî ye, kurê êmekcî ye. Wê çaxê derê diftilê dîsa derê dibê kanîn ji min re hûn werin kêlê. Derên kêlê derdixînin ji zîndanê tînin dîdinin pîşa pê dişe. Wê çaxê padişe dibî dibî dîsa tê ji min re hewal dê. Te çû tê derxist ez ne kurî padişa sed yenê sedî sedim im. Wê çaxê dibî la padişa ji dest destêka silef de ez hatime min di te derxist. Xêr me di te derxist de ino Çiqasa padişe hene gi daxa îkramiya xa gi yekî tiştî gêkê pê dinî êkê der bikin se zêra didinî zîv didinî tişta pera didinî yanê tişt çi bidin se tim vê tiştî didinî lê min bala xa ta te ê te Ku tu tikê tişkî bi yekî de divê sifrê jê radînin. Ecele sifra dînin, tişta dînin. Wê çaxê min zanî bavkê te, tamarek te di ciyê xwardinê de ye. Wê çaxê bedî ku kêl vê gotinê bi pêşe re dikê, padişe dibê bi Xwedê ez te bernadim li dinyê. Tê li cem min bê li viderê bê, tê bi wezîrê min bê. Seba xatirê tu ji min re giya naskê li dinyê. Herê herê lawbeko herê. Ma çiqasa kêr gerekê me ne di vê zemanî de gi ji me re nas kir vê esr û neslê vê kesnê li ser serê me li dinyê. Lê gulê heva dawiya çêroka me ye li dinyê. Gelî guhdara hema temaşevanên hêca û hemî xweş bin li dinyê heta çêroka me din tê. Lê ê dilê me de hesret bimînê. Gem nas kin her yek niha xwe ve dinê. Li sîngî cemaeta rû dinê dibê kok û binyata min bêlî ye lê bi navê Xwedê di ser nîvî kok û binyata re Gişî sexte ne li dinê. Erê la beko erê, tu xweş bî, tu sax bê li dinyê. Tu vê çêroknê xwe ji me re bibêjî. Gî aqil in. Gî aqilê me kurdan e, ji tor û folklorê me kurdî ne. Vê çêrokna li cemaeta bav û kalkê me bi hevdu re digotin seba aqila jê hêtine li dinyê. Gelê guhdara min hemî xweş bin li dinyê heta çêroka me din tê. Li dawiyê hev jî sazikî Efrînî ji we re bi rê dikin di qenata gundê me re Efrîna xopa bi bîra me tê, Efrîna rengî bi bîra me tê.